Lejneya Çavdêrî û Destnîşankirinê ya Tirkiyê ku di çarçoveya yasaya pêvajoya çareseriyê de hatiye damezrandin, dê îro civîna xwe ya yekem saz bike. Berpirsê Nivîsîngeha Rûdawê li Enqerê Şewket Herkî dê dawîn zanyariyan li ser vê civînê bide. Me Şewket dem baş. Em bizanibin ev civîne saet çendê dest pê dike û bi qasî tu bizanî dê yekem civîna wan behsa çi bête kirin? Belê. Dembaş Cehfer saet sêyê ye civîna vê lijneyê ku ev e yekem lijne ye piştî yasa hatiye pesendkirin tê damezrandin. Du lijne dê bêne duristkirin. Yek ji van lijneyeke hikûmî ya dewletî ye ku hatiye damezrandin. Pêk hatiye ji zêdetir wezaretan, Wezaretê Karê Navxwe, Wezareta Dadê, Wezareta Berewaniyê, Sekreteriya Desteya Niştimanî, Lijneya Desteya Niştimanî, Sekreteriya Serokkomarî ji xwe alî serokatiya vê jî alîkarê Serokkomarê Tirkiyê Cewdet Yilmaz dike. Yekem lijne hate damezrandin îro yekem civîna xwe sihet sêyê encam dide. Di yekem civînê de zêdetir dê nexşerêya vê komîsyonê, vê lijneyê û her wiha komîsyonên wê dê bêne destnîşankirin. Ji ber ku ew lijneye weke sîwanekê ye, li jêr wê lijneyê hindek komîsyon dê bêne duristkirin. Her yek ji wan jî dê xwedî erk û desthilatek be. Hemû prose, çavdêrî û nirxandina vê dê ji aliyê van komîsyonan ve bêne şopandin. Tiştê lêre herî girîng ev e ku çend rojek in hem şanda Dem Partiya Îmraliyê jî behs dike hem jî medya jî behs dike ku Rêberê PKK Abdullah Ocalan jî dê weke endamekî yek ji wan komîsyonan bête qebûlkirin. Êdî çi bi fermî rasterast weke endamê komîsyonê be çi komîsyonek hebe ku tenê hevahengiyê digel Îmraliyê bike erk û desthilatê wê ew be lê dawiya dawiyê statûya Ocalan jî karê wî di wê proseyê de jî dê bi destê yek ji wan komîsyonan bête meşandin. Gelek girîng e ji ber ku nîqaşek li pişt wê meseleyê ye. Cehfer nîqaşa statû û şêwaza karkirina Ocalan ya di proseyê de bi vê yekê êdî karkirina Ocalan ya di proseyê de jî digehe fermiyatekê, digehe resmiyatekê. Çi komîsyon seredana Îmraliyê bike weke endamê komîsyonê be yan jî nebe êdî ji ber ku di fermiyatê de hindek hesasiyet hene lê bi awayekî praktîkî Ocalan dê di nav van komîsyonan de kar bike. Desthilatê divê ev in ku çavdêriya proseyê bike, rapora amade bike, eger pêwîst bike parlamentoyê agahdar bike li ser rewşê û heta eger pêwîst be partiyên siyasî jî agahdar bike. Raporên xwe pêşkêşî wan bike, pêşkêşî Lijneya Giştî ya Parlamentoyê bike, her wiha bi şêveyeke giştî çavdêriya vê proseyê bike, raporan amade bike. Biryarên wê ne qanûnî ne, wate ne qanûn in, ne yasa ne lê weke şîret in, weke pêşniyaz in. Dawiya dawiyê jî rapor dê di ji aliyê Lijneya Ewlekariya Niştimanî, MGK'ê we bêne pesendkirin û di rojnameya fermî de jî bêne belavkirin. Piştî wê qonaxê êdî yasa bi temamî tê bicîhkirin, êdî gerîlayên PKK'ê dest bi vegerê dikin û ew çakkirinê wate reformên di yasaya înfazê de hatine kirin êdî bi temamî dikevine meriyetê bi awayekî. Lijneyeke dî jî dê bête damezrandin. Cehfer ew jî dê ji 17 kesan pêk hêt. Ew lijneye ji lijneyeke hikûmî zêdetir ye lijneyeke yasayî wate siyasî ye. Li parlamentoyê dê bête damezrandin. Endamên parlamentoyê partiyên siyasî dê endamên xwe bidin vê lijneyê. Heta niha kar ji bo vê lijneyê dest pê nekiriye. Lê qasî ku em dizanin yekê meha pêşiya me ku dê parlamento dest bi kar bike yekser serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuş ku dê serokatiya vê lijneyê jî bike dê bang li partiyên siyasî aliyên siyasî bike ku endamên xwe destnîşan bikin ji bilî Îyî Partiyê û Partiya ji nû we Refahê heta niha partiyên dî diyar e ku amade ne yek ji yanî endamên xwe bidene vê lijneyê dî dê li gorî kursî her partiyê çend endam ber bikevin dê çend ji kîjan partiyê bin ew ne diyar e heta niha lê lijneyeke dî jî dê li parlamentoyê bête duristkirin. Sihet sêyê yekem civîn e weke me got zêdetir dê nexşerê û erk û desthilat û şêwaza karkirina vê lijneyê û her wiha komîsyonên wê dê bêne diyarkirin. Aliyekî wê aliyekî wê hikûmî ye wate bürokrasî di nav de heye Wezareta Dadê ye, Wezareta Karên Navxwe ye û Sekreteriya Serokkomarî ye. Aliyekî dî serbazî ye yê vê komîsyonê ji ber ku hem dezgehê îstixbaratê hem Wezareta Barewanî hem jî bürokrasiya ewlekariyê Di wê komîsyonê de cî digire. Ji ber wê çendê gelek gelek girîng e. Raporên wê gelek girîng in. Êdî hikûmet dê biryara xwe di derbarê vê proseyê de li gorî van raporan bide. Rast e weke me got nabine yasa lê dê bibine nexşerê. rêyek ji bo cîbicîkirina vê yasayê. Em ê li bendê bin Cehfer saet sêyê dema ku civîn dest pê kir renge zêdetir agahî jî bigihine ber destê me lê kêm zêde weke qonaxa qonaxa praktîzekirina vê yasayê ye. Êdî em behsa vê yekê dikin kanê ew yasaya dê çawa bikewe meriyetê dê çawa bête praktîzekirin, çawa dê kar pê bê kirin. Ew e jî hemû amadekariyên vê yekê ne. Dirustkirina wan lijneyan, van komîsyonan di çarçoweya vê yasayê de têne kirin. Hejmar 7595 e. Hejmara vê yasayê ku weke yasaya aştiyê yan yasaya xurtkirina hevgirtina civakî yan weke yasaya çarçeveyê gelek navên cuda hene di nav medyayê de lê yasa hejmar 7595 e. Di çarçoveya vê yasayê de jî êdî em dê roj bi roj komîsyon û lijneyên nû bînin hem li parlamentoyê hem derveyî parlamentoyê. Ji Enqereyê ve tu merhebû spas bo zanyariyên te.